Hunergeh 24 her carê bi bernameyekî cuda wê bibe mêvanên we. Li Hunergeh 24 temaşe bikin. Dem baş temaşevanên hêja, dosthevalên birêz û rêzdar. Kesî ku li me temaşe dike em silavên xwe ji we re tewa dişînin. Hêvîdar im hûn dem û çaxê xweş bi hev re derbas bikin û îşev em bikarin bi mêvanê xwe re bi stran û kilamên kurdî xizmeta we bikin. Piştî demekî dûr û dirêj niha li Hunergeh 24 dîsa ez ê bibim mêvanên we û bi mêvanên xwe em dixwazin bi rastî jî dilê we xweş bikin ji ber ku hûn şayenê tiştê herî baş in û demê herî xweş in. Mêvanê me wekî ku di reklama xwe de ji me gotibû mamosta, hunermend û dengbêj mamosta Merûf her wiha hunermend ew jî dengbêjekê ciwan Rêber Serhedo û ciwanekî diyê sazbend hunermend ew jî Sîpan Urmî ye. Îşev mêvanê bernama me ne. Em mêvana bînin ser ekranê û hêvîdar im ku demekê xweş em bi hev re derbas bikin. Û hêvî dikim ku hûn bernameyê bi rastî jî parve bikin da ku zêdetir gelê me û hezkiriyên huner û çanda kurdî bikarin me bibînin û em jî dilxweş bin û hûn jî dilxweş bin. Ez ê mêvanê xwe bînim ser ekranê. Mamosta Merûf em ji te dest pê bikin tu xêr hatî ser sera û ser çawa. Ser çava gelekî spas dikim Hamîd her hebî selav û rêz. Ser çawa min Rêber can tu û Sîpan hûn jî xêr hatin ser sera. Nav xêrê de be spas. Silavê xwe destpêkê ji bo te û ji bo mamoste Merûf. Mamoste xêr hatî ser çavan kêfxweş im dît. Çava çavê te maç dikim. Spas mamoste. Her wiha xwarzê çavê maç dikim. Spas mamoste. Sîpan Sîpan wê îro wisa bi me re alîkar be spasiya wî jî em dikin. Sîpan tu jî baş î? Baş im spas. Mamosta Merûf tenduristiya te çawa ye? Wele baş e, tenduristî baş em gazin nekin baş e. Em hêvîdar in her tim. Îsal hinekî hewa sar bû ber sermayê hinekî bekê ez barim hema em giş wekî hevdu bi rastî hinekî nexweşî hatin lê wekî din baş e. Baş e em jî hêvî dikin ku hûn di tenduristiyekî baş de bin. Em hêdî hêdî bernama xwe dest pê bikin. Mamosta bernama me bernamekî vekirî ye. Em ê bi dilê xwe nîqaşên xwe jî bikin li ser çand û hunera kurdî, li ser dengbêjiya kurdî û li ser şêwazê birêvebirina hunerê bi taybetî di nava civaka Ewropa de em ê behs bikin. Ji ber ku em niha di vê derê de dijîn. Em hinekî ji te guhdar kin rewşa niha ya dengbêjiya kurdî di çi astekî de ye? Hamid rewşa dengbêjiyê Yanî ez bawer im pir zêde pêşiya dengbêjî zêde vekirî nene. Yanî dengbêjî hunerekî kurda yê herî qedîmî resenê kurd heta niha bi gelekî aliya li ser piya mane bawer im ked û emega dengbêjî ev rastîkî me yî. Feqet astekî yanî ez çawa bibêjim ez nikarim bînim ziman Hemîde wê rojê me hinekî li ser em axivîn em giş bi hev rabû em hinek li ser axivîn li ser dengbêjiyê astengîkî li pêşiya dengbêjiyê heye di Ewropayê de yek. Yekek em hinekî vekirî rehet biaxivin. Rêxistinê me ê di Ewropayê de ê xizmeta çand û hunerê dikin ji hunermenda bigire heta heta rêxistina nava hunermenda ji kêmasî di warê dengbêjiyê de behs dikin divê dengbêjî çanda me yê kultura me yê lê Ema bi alîkî din de tu mêze dikî. Çi yek astengîkî heye di aliyê rêxistinê me de di Ewropayê de rastî li ser dengbêjiyê. Ez nabêjim tevaya rêxistinê me. Yanî em tevaya rêxistinê xwe na lê di nava rêxistina de qismekî kes hene yanî bawer im çandê baş fehm nakin. Yan jî hewes ketine bin tesîra çandê din a. Ber wê Zêde pêşiya dengbêjiyê lazim bû di Ewropayê de 30-40 sal in li vê derê xebatê çandî tê kirinê, xizmetekî mezin di alî dengbêjiyê de na çandekî gelekî kûr, fireh, mezin hatibû, derketibû holê. Hem di alî hêla siyasî de a şoreşgeriya vê de şoreşa vê Dawiyê de dengbêjî dikarin gelekî rolê dîrokî di warê alî şoreşê de ye. Çimkî şoreşekî wisa di welatê me de va nêzî 50 sal e, 50 sal temam bû di welatê me de qehremanîkî wisa hat kirinê, şoreşekî wisa hat kirinê dinêrê tarîxa miletekî a hezar salî. Îro ketî holê. Ev vê re ewekî tune ama di alî hunerî de hunera dengbêjiyê de dikarîbû rolê girîng dengbêja rol bilîstana. Yanî firset bidana, rê bidana dengbêj. Ber vê dera min 35 sal e di Ewropayê de me. Di wê warê de kêmasîkî heye yek. A dudiya. Belê. Nava dengbêjî me yî îro li dajê ast kêmasîkî gelekî cidî heye. Yanî ê a niha min gudar dikin, bira xwe nexeyidînin, aciz nebin, bihîstinin mala bar kiriye ma li ku danînin nizanin. Dengbêjî sirana dibêjin ema dengbêjiyê fehm nakin. Lazim e karekî meriv kir, meriv ser sekinî, meriv wî karê xwe bihêz bike, baş bike, li ser bisekine. Ez zêde zemanê we negirim, ey bawer im gelekî axiftin we. Em ê hîna xeberdanê me wê hebin, em ê zêdetir ser xeber bidin. Rêber can ka ez werim cem te bi îzna mamosta Merûf. Tu wek hem hunermendekî ciwan hem dengbêjekî ciwan ku maşallah mamosta Merûf ji li wir e wa berhemê te jî dibînin bi şêwazekî em bêjin zanistiyane te dayî pey şopa dengbêja ku ew jî cihê dilxweşiyê hêvîdar im ku mînakên wek te zêde bin. Em hinekî li te guhdar bikin tu rewşa dengbêjî û hunerê çawa dibînî di niha de û di çi astekî de gelo baş e an ne baş e? Ez jî spasiya we dikim, spasiya mamosta Merûf. Niha cihê ku mamosta Merûf nîqaşa dengbêjiyê bike zêde gotin ji bo min zêde gotin namîne. Ez dikarim mamosta bi kurtasî bi destûra mamoste ez bibêjim dengbêjî belê dengbêjî di nava Kurdan de ez nabêjim çanda Kurdan ji xwe ew tiştek din e lê nava Kurdan de rola herî mezin ku lêstiye dengbêjî û dengbêj bûne. Lê tedî malbata min de jî dengbêj hebûn, kalê min jî dengbêjekî bû. Rolê xwe dileystim, bi rastî jî rola xwe gelek baş di nava gel de, nava malbatan de, nava eşîran de rolekî wan, cîkî wan mezin hebûn. Mixabin van salên dawî de hinekî dengbêjî wek hinekî çawa bibêjim bira şaş nayê fehmkirin lê Hinek maye bê rol, hinekî maye wisa di pişt perdan de an jî bira hebe lê hebe tune be na lê ez bi fikr û ramanê min bi dîtina min dîsa dibe ku dengbêj û kesên ku dengbêjî dikin taybet dengbêj bibin bibin Rêveberê vî vê gelê ji ber ku her miletekî mecbûr e biçe ser rastiya xwe, em hinekî ji rastiya xwe dûr ketine, mixabin ev jî cihê xemgîniyê ye. Bi rêya bi rêya Hunergeh 24 wê weşana te jî ez weka ciwanekî hunerhez dibêjim em vegerin ser rastiya xwe, dengbêj û dengbêjî rastiya me ye. Erê. Gelek spas. Mamosta ca em hinekî tu zanî Kurd ji stran û kilama hez dikin. Em ê hem kilamê dengbêjî jî ji we guhdar bikin hem hinekî yên em bibin kilamên govendê hêla Serhedê em ê di berdewamiya bernamê de pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Di niha de em. Tu amade bî em stranekî ji te guhdar bikin. Hemîd ez ê tiştê nav bibêjim destpêka bernama me yê divê em hinekî tişta bînin ziman yanî çawa bînin ziman yek ewqas meselê me hene ewqas tişt hene em li ser biaxivin pir zêde em nikarin giştî bi hev re carê bînin ba hev du her tiştî bînin ziman yek mesela yek bez bê ew te bi rastî pîroz dikim ev bernama te. Hunerge 24 ne wisa ye navê wî şaş ne pîroz dikim ez bawer im tu vê bernameyê gelek têr û tijî di aliyê rola dengbêjiyê de zêde li ser bisekînê an nivîsê de rojnivîsê de rojnamevan gelek kesê zane mesela Tu yê bînwer ê kitêb nivîsîne. Ez pîroz dikim. A dudiya gere destpêkê da me em em ji salê 2024 derbasî 25 bûn. 2020 heya 24 gelekî salê xemgîn, zor, bi êş derbas bûn. Em a 2025 hêvîdar im êdî Kurd wê zehmetê, wê astengiyê, girînê, kuştinê nebînin. Tu kesekî tenê Kurd na. Bira li kê dera dinyayê dibe, kî dibe, kîjan milet dibe bira bibe, bira êşê kes nebîne, kes neyê kuştinê. Kuştin ne baş e ji bo tu kesî. Em Em wê. bi vê hêviyê ne mamosta. Erê em sersala 2025 a gelê xwe. Tevayî gelê dinyayê bi taybetî gelê Kurd wek yanî biratî, yekîtî, wekhevî Kurd di nava yekîtîkî de dest hev bigirin, nêzîkî hev werin, hev du hez bikin, bibin xwedî jiyanek bi rûmet. A dudiya tiştek din jî li vir dixwazim bêjim. Wekî hûn jî dizanin Hemîd Li ser vê rûpelê kesê me temaşe dike. Tevî em 2023 da qetlîamekî bû, 2013 da yanî 2013 2023 tu qetlîamê mezin li vira Parîsê bû. Yanî em vê qetlîamana şermezar dikin got vê rêya hunerge 24 da jî Vê cumartesî yanî roja şemiyê li Parîsê meşekî bihêz heye. Her her deverê Ewropayê em bang dikin her kesekî tevî vê meşê bibin û em hêvîdar in wê gelê me tevî bibe. Em sera wê xwe ji tevayî gelê xwe re dibêjin vê bangê dikin li tevayiya Ewropayê gelê Ewropayê. Em ê ji we re stran bêjin. Gotin zaf in, axiftin divê em zêde ba hema ku em nikarin di nava saetê. Em ê di berdewamiya bernamê de xeberdanê xwe jî bikin û stranê xwe jî pêşkêşî temaşevanan. Belê. Mamosta tu beriya dest pê bikî biborîne. Ez dixwazim bi rastî peyam di hêla gelek hevala dosta de hatine li nava bernamê wê îznê nade ez peyama parve bikim lê ez ê hewl bidim. Ez wana bixwînim çend peyam hatine hevalê Şakir Koço dibê mamosta dengbêjî ketiye bîrekî bê binî ku mirov gelek zor û zehmet jê derbêxe. Gelek spas ji Hinara Tajdîn Meta Hinar dibê Hemîd Urmiye her bijî xêrhatina silavên xwe taybetî dengbêjên me yê hêja dikim. Ew jî Meta Hinar. Her wiha Îlhan Şahbudak, Kanala Hunergeh pîroz ke em gelek spas dikin hûn here bin. Kekê Fateh silav û rêz êvar baş em ji mamosta Merûf strana were hey lê dixwazin spas ji we re û dem baş. Kekê Emîn Îrk silav û rêz ji bona te jî. Spas Şakir ji hindek pesnê min daye mamosta spas dikim ez. Şakir kîjan? Şakirê Zahir. Erê Şakirê kurê mamosta Zahir silav ji bo ji bo mamosta Zahir. Tu kerem ke strana xwe bêjin ser çawa. Kerem. Em Zahira Şakir ra Zahira seravê xwe dibêjin kêfxweş bûn baş e Şakir jî hat me temaşe dike ew jî baş e. Belê. Lê yadê. Yadê ribinê rabi dilê min ribina Xwedê ye nizanim çima xwasa dilekî bi kulê bibirîne. Bînayê mala bavê min ribinê bilind in li hemberî qerş û qonaxê mala bavê min ribinê qoce şanişîn e. Bi sal xalawikê min welatê xerîb nexweş bedhal ez pepûka Xwedê dikim rabim xwe berdim nava rezê mala bavê xwe ribinê. Ji gula gulekê Mehmûdê bişirim bînim daynim li ber serê lawikê xwe yê delalê gundî cînar malîno bira lawikê min bîna xwe pê derîne birîna dilê min kewa xwe bibînî yavo. Lê lê yadê. Lê rebinê. Hela rave gidîna wez pepûka Xwedê nizanim gidî ji teyra çima qasa teyrekî ker û gêj e. Hela rabi jêvara Xwedê de gelo ez pepûka Xwedê birîndar im ax dikim ji birîna xwe xwîn dirêjim. Bi sal xelawkê min welatî xerîb nexweş bedhal gedîno kesekî tune cîkê lawikê min bîne dayne li qesrê şanişînê. Ez pepûka Xwedê rabim xwe birdim nava rizê mala bavê xwe pepûkê ji gula gulek Mehmûdê biçinim. La li ber serî lawkê xwe delalî dayim ji êvarê heyanî sibê ji gula wî re têr bibêjim. Lê lê yadê. Yadê rebelê ez pepûka Xwedê gilîno bi min ola nîşan lûlo bilbilê van bilinda. Ez pepûka Xwedê li lawikê xwe digerim nagerim gedîno ketime bi reka sînekê hew gedîno li rêzê gunda ez ê ji gundê jorîn diçûm gundê jêrî nava çîlan paşan beyaz bedeva kevran û rinda Xwedê qebha kirine welatê me re qebûl meke qel mede Par wê wextê ez ê nêçîra heran di re teyrê tawiz lawikê xwe bi tenê bûm di kavilê gunda da îsal bû min nêçîra pepûkan û gunda. Ez ditirsim barê vê teresê lawê teresa barekê giran çeqên tere bi doz deritine li hedê bavê kesî nîne ew ez pepûka Xwedê ditirsim bimînim di bin da. Canê can mamosta saeta te xweş destê te sax be. Wala em teze zanî hinekî nexweş in Hemîd. Lê kibasa eniya me xwe da hinek sermayî sar em nexweş in jî. Strana Dest dest dilê te sax be na. Bira bira ê me temaşe dikin bi kêfxweşî me gudar bikin em ji wan re îşev stran bêjin. O stranê dixwazin ê dixwazin hinekî stran hene Hemîd ev ya bibêjin bira temaşevan Bibirin be. Ez hez dikim kîjan stranê bixwazin ez jî bersiva wan bidim strana wan bibêjim. Lê car heyî ji hinek strana re tu jî zanî meriv li bernama zindî de hazir nine. Car heyî meriv hazir nine bira belkî me nebû em pê wan stranê din dibêjin. Hevalên ku peyama dinivîsin bi rastî ji ber ku li ser her du malperên YouTube û Facebookê jî weşan heye. Peyamên Facebookê nahên li ser programê lê. Di YouTubeê de peyam hemû tên hevalên ku bi rastî dixwazin li YouTubeê YouTubea Hunergeh 24 temaşe bikin li wê derê û dikarin peyamê xwe binivîsin hemû tên ser ekranê û bi kêfxweşî. Mamosta îzna te em herin cem Rêber Serhed û Sîpan. Ez jî hez dikim her du ciwanê me ji xwe Rêber ez çavê wî maç dikim, çavê Sîpan jî maç dikim. Rêber hêvîdar im, hêvîdar im me gelek pê re zehmet dîtiye bira stranê xwe bibêje. Xwe şûnda nede. Rêber can em tên cem te, em beriya xwe berdin em stranekê ji we guhdar kin. Elo. Deng niha hat kerem ke. Ez destpêkê ji mamoste re bibêjim mamoste saeta te xweş. Gelek bi bandor bû bi rastî. Cihê keda mamoste zehmetiya mamoste Marûf ser min gelek e. Kelecanî jî ne ji dest e ku ez niha li hember mamoste stranê dengbêjî taybet yê dengbêjî bibêjim. Tu dibêjî, tu dibêjî bibêje. Kelecanî. Spas. Îfade bi me re wê yek bikin. Em stran bêjin ji bo wê. Erê. Ez rêya bernama te hemî dengbêjên me ku çûne ser dilovaniya xwe ez wan bi rêzdarî bi bîr tînim. Keda wan, ez ber keda wan timî cara ez bejna xwe tewînim. Stranek ez apê Şakiro jî bi bîr tînim. Ez stranekê apê Şakiro eger destûra mamoste Merûf. Estağfurullah, kerem kir. Esmeroy misekinî li banê qesrê geloy tuncik şekir loy loy medî li bakê Gelî gundî cînanoy gelî gazin û loma ji min nekin derdê dilê min temam ji xwe re birînê min kewa xwedî bûn. Esmerê yê te çima birînê min herişan derdê dilê yê min temamî rakiriye mayê. Wele yeman de yeman hay lo yeman yeman hay lo yeman yeman de yeman nezan dalim gidî. Esmeray bi berjê diçû ji derdê dilê rezîna vê sibengê tûncik şekê yê berê xwe dabû mehelay tewra jêrê. Hela bala xwe bidê xort û bendê mehelay me temamî derketin xwe dane ber penceran vê sibengê li bejna zirav dikin sêrê Gelê yê gundî cînana girêdana keway kubara nazik û nazelîn Fenanî vê simengê qîz û bûkê eşîrê lawale vê simengê reşko lê xwe dikute li xîmê li binya beriya tewra jêrê. Mal xirabo woy te balay xwe bide di kavil û dêrisê gunda da destê kewa go zegirtin dane kotî miskînê nemerdê heramî mêran. Hela bala xwe bide yê şansê min keçikê min kubarê min şirînê gelê gundî cîna novê sibengê ji xwe re bidin xêrê Were yeman de yeman hay lo yeman yeman hay lo yeman yeman de yeman nezan zalim gidiyor. Esmerayê ay bi berjê diçû ji derdê yê dilê rezîna wê sibengê tûnê şekê yê ji kula dilê xwe ra dikirî fîxa û zarî. Kewê gozelê dibala xwe bide vê sibengê reşê şekî baranê ji xwe ra vê sibengê pê ra hûrik hûrik hay dibarî. Kewê gozelê te dilê min kiriye hêlînek ji hêlîna teyrê yê ji teyrê narîn. Hela bala xwe bide vê sibengê çirkin bê lome be tu bala xwe bide bê xwedayê bo li ser bextê min û te de agir dibarî. Ez ê yê li kêleka kewa gozela go geçîn û nazik û nazel li rûne ji derd û kulê dilê rezî ra bibêjim. Bila ke wa min e kovar û nazik û nazel li rûnê ji derdê dilê rezî ra gelo bike fîxan û zarî. Were yeman de yeman lo yeman yeman lo yeman yeman de yeman zalim gidiyor. Hey saet xweş be. Gelek Saeta gelek kelecanî ne ji deste ha ji te re bêje. Sazê we jî dest vedayî. Gelekî baş. Gelek spas Rêber. Jî sazekî baş lê xwe emrê Mamosta çawa got? Yani ediya qas dibe Hamid. Ne Ediya Ediya qas dibe yani na çend hev Hamid em hinek jî sa belkî bir temaşe em ji wan sirana bêjin bêjin ha. Rêberî jî bi dengê rêber xweş ji xwe ew ê bêje ez jî jê hez dikim dengê wî. Çend heb xortê me niha hene. Min lazekî berê behsa ew ê kir. Yanî hinekî dengbêjî me niha hene. Dengbêjî min gudar dikin. Bira gotinê min şaş fehm nekin. Min ji wan re çi got? Bira ji min hîna bikin. Dengbêj Evdalî Zeynikê, Reso, Huseyno, Şakiro, Zahiro Nasaxe, Kazo heye fena Kazo belkî yanî ev zeme. Dengbêjî me yê jiyana xwe ji dest dane. Cewa Xwedê belkî hezar rehmet gora wan be lê evan dengbêjana na barekî wisa dani ser milê me ê îro em nikarin ji binî de rabin çimkî eqas kedekî mezin, emegekî mezin, dîrokekî mezin, tarîxekî mezin o awaz û gotin û lihevhatinê anînê wisa ji me re hiştine, pirsê wisa ji me re hiştine, em nikarin ji bin ewa wan derênî. Îca divê em wana em nikaribin ji bin barê wan hemen em dernayênê, em hinek şopdarê wan in, ewana em hinekî baş pey şopa wan biçin. Lê eva qismekî li ser sosyal medyayê wana gelekî kes yani wek dengbêj. Dengbêj tenê kilama nabêje. Dengbêj rûspiyê civakê ye. Ma mîzek Kurd niha me gudar dikin bi hezara, bira bi milyona me gudar dikin. Eva ne ne derev, eva rastîkî me ye, rastîkî jiyana me ye. Dengbêj rojnamevanê civakê bûne. Dengbêj pêşengê civakê bûne. Siyaseta herî kûr di nava gotinê dengbêja de tê îro ser tê axaftin di meclîsa de, di ciyê siyasî de. Eger dengbêj nebana gelekî gelekî. Tiştê tarîqa me roja me Rêber Apo jî dibê. Tarîqa me di rojê de wendayê veşartiyê, roja me di dîrokê de veşartiyê. Ama dengbêja gelekî tişt veşartî nehiştî. Timî zindî di nava civakê de aniyê ziman. Em viya ji hev du fehm nakin. Ez naxwazim kesî piçûk bikim lê bila kesî bi hinekî tişta derî me nelîze. Dengbêjî dike tu. Tu sirana dibêjî. Ma tu çima wisa rûdinî? Baş rûnê lo, baş biaxive. Seknekî baş. Te qe Reso dî, Şakro dî, Huseyno dî, tu çû cem wana. Meriv nikaribû li cem wana ez bi xwe jî neçûme cem ama ez îna dikim kî Meriv nikaribû li cem wana rûniştana yanî însan diçû cem wan ji wan kultur, marîfet, gotin, axeftin, uslûb, sekin, dengbêj ev in. Dengbêja kurd wenda nekirine, kurd wenda nekirine îro 50-60 milyon miletekî heye dinya li ser me îro diaxive, îro Rojava binêre, li Tirkiyeyê binêre, Rojhilat binêre, çi diqewime li ser Kurda? Ey evana dengbêja gelekî evan tiştê em îro dibînin 100 sal, 200 sal, 500 sal, 1000 sal berî da ji bo me hiştin. Yani bira ev ê dengbêjî dikin ê hunermend hunermendî me yê nûjen ê yanî xwe nûjen modern ew hesab dikin bira ew jî hinekî bi hesabekî baş nêzîkî çandê bibin. Gotina xirab nekin, muzîkê xirab nekin, hunerê xirab heqê tu kesekî nîne. Ez vê dera dibêjim ez sibê dimirim ev gotinê me yê piştî mirina me ez bawerim wê were axeftinê. Çunkî îro ez mêze dikim li hunerê dinêrim. Hemî dem werin gelekî di konferans serwan tê Rast e mamoste. Zanî yanî em dixwazin jiyana xwe yî hezar salî binêrin û werin dengbêja wisa nêriya hatiye. Ê îro em mêze dikin belkî em pir hatin xapandin, pir li me zulm hat, Kurda hatî kirin, qetilîam ser Kurda derbas bî, welatê wan bindest e, zimanê wan kultura wan. Bi xêra dengbêjî gelek tişt maye heta niha. Yani di dengbêjî de gelekî rolê mezin hatiye. Belê mamosta em ê dîsa xeberdanê xwe berdewam bikin. Peyamên gelek hêja ji temaşevanên me re hatine. Silavên xwe dişînin, bernama me pîroz dikin û daxwazî wan jî hene mamosta can. Strana Xezalê dixwazin. Mamosta Reşat Tunç ser sera Kekê Şakir hemû ew hevalên ku peyamê xwe şandine û ser sera ser çawa hatine. Ez kêfxweş im. Dîsa dibêjim hevalên ku li me temaşe dikin li ser Facebookê ku peyamê we tên nahin ser ekranê bi rastî ji ber wê yekê ji ber ku peyamên Facebookê nahin nava rejiyê û bikarin li ser YouTubeê peyamên xwe bişînin ji bo ku peyamên we werin ser şaşê û em hemû bikarin bi hev re peyamên we bixwînin. Gelek spas ji bo peyamên we yên hêja. Mamoste em strana Xezalê li te guhdar kin eger tu berhev bî. Selavê min jî ji her kesî re heye ê me temaşe dikin ez jî ji dil û can selav dikim. Salê 2025 li wan pîroz dikim. Wele Xezal kîjan Xezal pir in em nizanim. Were heylê. Ew gelekî ez bawerim ez îro ji wî re nehazirim. Rast e îro roa wî ye rast e rast e rast e îro roa wî ema ez anha ji wî re hazir ninim ew ê ew ê ev ewa jî kiriye ez ji wî re çavê wî maç dikim spasiya wî dikim. Rast e îro roa wî ye. Ji xwe me got me du hezar û du hezar û pardon 1995 de ew siran me gotiye rast e em îro dîsa dîsa em bawer im yanî hêviya me ew ê ê Xezalê ji dest dijmin derxîne ew e înşallah wê jî azad bibe bi qeweta Xwedê em hurmetê ew xebata kirin em wana jî serab dikin. Belê. Ez stranekî din ez ê ji we Can kilam ku we berhev kiribe em wê guhdar kin mamoste. Evet. Wele berhevkirin ne dengbêj wisa ne yanî ema kîjan hat bîra wê ew ê wê stranê bibêje ne wisa ye. Eyn wisa ye. Kerem ke. Lê lê heywa. Lê dayê. Lê rebenê. Hela wer gavekî şêr bike li şerê me û rasta min laz girê. Xwedê tu xirabkî qewimiye berûberî vê xelatê. Kulê tu bi kulwîtî kevî mala miletê salişê di nav da miletê xayîn hebûn la û kula Xwedê bi kulwîtê kevê rabe kirin bê bavî ketinê pêşiya nefreza kela mila izgirê cendirmê der cewazê. Başî bozixa kozorê û sivê mamokî hevdane bi durê lîzê. Sariya cewazê newal bi newal kevir bi kevir dar bi dar zozan bi zozan. Şeveqa sivê bû li pey birxê mala bavê min re binê gerîn çerxê teqîbatê. Şalê digo lo lo Efê delalî lo Heywa min li birê kavir ro Geca li hozê miya tewlê Hespanika êlan manika Bê xweyî bê xweda diçêri diçiya û zozana heyfa min tê li wê yekê di mala paşê de bû xelaya mêra. Ez çavê xwe digerînim nagerînim la û xortekî xalçê balçê nabînim. Destê xwe di ser dilê xwe de dayînin em ê bişînin Qeysera şewitî bira xwe bide ser milkê vê mîratê. Hena wer û gavekî şêr bike li şerê me û rasta min lazgirê Xwedê tu xerab kî ji êvar de Qewimiye li ber û berî vê xelatê erdek ha bidare. Gulî tu bi gulwîtî kevî mala hinek miletê bêbext û xayîn li saleşî gelo ketine pêşiya mifreza kela min razgirê cendirmê de cewazê Newal bi newal kevir bi kevir da li pêşiya binê li mefreza xelatê paşî bozixa Kosorê û Silê Mamokî heta li Midurê Lîzê Sariya Cewazê gelo şeveqa sibê bû bi bara xwe dayê bi ser konê mala bavê min re bina Xwedê da hatim xware. Canê can. Şalê Digotî efê delalî lo Heyfa min li birê kavir û geca li hozê miya tewlê heswanika êlan manika Bê xweyî bê xweda diçêrin li çiya û zozana heyfa min a tê li wê yekê di mala paşê de bî xelaya mêra çavê xwe digerînim nagerînim xortekî xalçê bavçê navînêm. Qasekî destê xwe ser dilê xwe de dayne bişînî kirrê Celaliya li ba Hesikê birê Têliyê li hewşa Mirtûmal pey Silêmanê Ehmed Kekê Ezzet Kewê Ribat Ferzende bavê Elfeşya bavê Elfeşya zêbara Xwedê da li gaziya Mebeza bi rebenê Nolanî şêrekî ji milê çepê birîndar e. Ez ê bibim heywan. Eywax ji bo hêsîriya mala paşê heta li sabim li dara dinyayê ez bibêjim heywax way ay ay ax felekekê way. Canê can mamosta. Deng li dinê be. Gelek spas mamosta Merûf. Ew stran li ser çi hatiye gotin mamosta? Em hinekî ji ser strana em baxivin nifşa nû rast e ji stranê dengbêjê hez dike lê pir caran jî dastanên wan stranan jî meraq dikin. Lê kesê ku bi zanistî jî bi rastî bikare ser xeber bide di niha de ez barim bi tiliyên desta tên hejmartin. Yek ji wan jî cenabê te ye. Em hinekî ser stranê ku em dibêjin dastana wan jî bi kurtasî jî be mirov ser bax be. Belê. Hemîd stran ji xwe di gotinê de esas di naveroka wî de gelekî tişt tên xuyanê tên diyarkirin. Ev stran li ser mala paşê mala Korosên Paşa li ser wana bûne. Yanî serhildan bûne. Serhildanê Kurdan e di dewletê de me tiştekî din heye di nav vana de ew e hinekî em daîm tînin ziman rastî belkî hinekî carna hinekî malbat hinekî kes bira wî jî ji me şaş fehm nekin. Ev tiştê em dibêjin rast in, bûyerê rast in, meselê rast in civakê de qewimîne divê vana bên bên ziman. Feqet di nav me de xiyanetekî esas heye. Hemîd. Belê mamosta. Yani ser û semedê Bindestiya me em bindest mane di siranê dengbêjiya belkî 500 sal berê heta îro tê gotinê semedê bindestiya me xiyaneta nava me yî. Mixabin. Kurmê darê. Em bi hev re rast ninin. Em çima bi hev re rast ninin? Em wisa bûne yanî mejiyê me perçe bûye. Em bi tiştekî wisa îqna bûne mînak dibêjim yanî mînak dibêjim li ser dîn. Ama tiştekî dîn tê de tune, eleqa dîn pê tune em li wir pê hatine îqnakirinê. Em li ser alî feodaliyê de, di alî civakê de, di alî şêxtiyê de, di alî bektiyê de yanî bi seda di nav me de gelekî xiyanetî mezin çêbûne. Em van ewana geşt giştî dizanin, em dizanin mesela me semedê bindestiya me xiyaneta nav me ye. Ev xwest dikarim bêjim yani. Mixabin mamosta destê te sax be. Tu her hebî peyam peyam bi rastî jî gelek peyam hatine li ser malperên Facebookê. Mamosta Said Yusuf helbestvanê me ji Kazakistanê. Her wiha Meta Hinara Tajdîn û helbestvana me ya ciwan Diyana Evdî û hunermend Yilmaz Tekîn, hunermend Serdar û Berxê Agirî û gelek hevalên dî bi rastî pir peyam hatine lê wek min got mixabin peyamên li ser Facebookê tên nakevin nava rejî ez lêborîn dixwazim. Hevalên ku bikarin di hêla YouTubeê de peyamên xwe bişînin bi kêfxweşî em ê peyamên we bixin ser şaşê û her kes wê bibîne. Dîsa spas mamosta can em biçin cem ciwanên xwe. Ez selamên min ji her kesî re heye. Te got Kurdê me yê Kazakistanê wana kî aniha me temaşe dikî yek bi yek li kê derê kî me temaşe dikî selamên min jê re hurmetê min heye. Belê. Rêber can em werin cem we kanê hûn ê çi ji me re pêşkêş bikin gotina dilê we çi ye? Tê gotina dilê me mamoste Merûf em lê guhdarî dikin em dihelin li vir. Em wisa ta digirin. Erê bi xwe. Yanî min bi caran jî gotiye beriya beriya çend rojan bi rastî konferans jî bû ûn jî li wê derê bûn di nava Gelek hunermenda jî me anî ziman. Mamosta Merûf niha di nava dengbêjiya kurdî ne ku niha mêvanê min ez vê gotinê dikim niha mêvan niye xwedî mal e. Lê di niha xezîneyeke di destê me de, di destê kesên ku hunerhez in û li dengbêjiya kurdî hez dikin, yanî pêwîst nake wan bikevin pey pirtûka û per nivîsa li ser dengbêjiya kurdî, wa xezîneyek li ber destê we ye mamosta Merûf e, mamosta Zahir we û gelek dengbêjê diyên kurd hene, mixabin li hêlên cuda cuda yên Kurdistanê ew ne. Heta deng yanî mirin heq e mamosta em ê hemû bimirin, Lê hetane ku dengbêjên me di jiyanê de ne, ew erka ser milê wan kesayê ku di hêla dengbêjiya kurdî de dixwaze kedekê bike, xizmetekê bike, xwe bigihîne wan dengbêja çi di hêla nivîsê de be, çi di hêla nasandina dastanên dengbêjiyê de be, xwe bigihîne wan dengbêja û xizmeta wan dengbêja bikin. Piştî mirinê ax û of faydeyê nake. Ez tenê dixwazim wekî bêjim bi rastî. Tu rast bî, saeta te xweş be. Jiyana Kurda çi di jiyana Kurda de qewimiyê, çi derbas bûyê dengbêja aniyê ziman. Xwezin her kesî bizaniba dengbêja ji bo Kurda çi gotiye. Yanî ji civakê bigire Ji hunerî bigire, ziman bigire, siyasetê bigire, temam dengbêja heta na anî ziman ema ne ez im ê wekî Evdalî Zeynikê ne ê wekî Reso ne niha Zahir heye, Zahiro heye, Zahir Selavê me jî re heye. Yanî dengbêjê baş niha hene, li Wanê hene, Mihemedî Beyro heye, gelekî kes hene em nika navê giştan nabêjin bira me bibirin lê em Zanin em nikarin navê her kesî li vir bînin ziman. Selavê me ji bo ve. Gelek spas mamosta. Rêber can ka em ji we gudar kin, kerem kin. Meydan ya we ye. Her. Ciyê mamosta Merûf lê ve em nikarin meydanê we. Mela bêjî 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 pir zêde netirsê îşê we tirsê neketî. Mamosta em ji te tirsin demek berê. Em pir tirsiyan em şûn man netirsin qurbana we netirsin. Hêjayî hêjayî mamoste tiştekî balkêş got go go ne hewceye hûn pirtûka bixwînin biçin singê Hozan Merûf vekin. Yanî. Rastî jî ez jî wê dibêjim ez dibêm cara jî li ba mamoste Merûf ez bi zindî jî ez mame. Her gotinekî wî dîrok e her her axaftinekî wî her gotinekî wî her stranekî wî Her çewtiyekî ku dibê bi rastî jî dîroka Kurda tê de veşartiye. Divê ku em qedrê wî bizanibin, divê hîn ku nav me de ye em bikaribin qedrê wî bigirin û her wisa hemî rêya wî de hemî dengbêjan ez apê Zahir apê Zahir jî ez rêzdarî silav dikim ez destê wî ramîsim. Ji bo me dîrok in, ji bo me pîroz in. Bi rastî ji bo min dengbêj Pîroz in yanî ez wê bibêjim. Û hemî godarvana jî ez rêzdarî silav dikim. Temamê godarvana kî li ku derê li me godarî dike ez wan silav dikim. Spasiya Sîpan jî Sîpan jî alîkarî dide min îro her wisa. Ew Sîpan me hevdu dîtiye rê berce nizam te li ku peyda kiriye ama ez barim me hevdu dîtiye. Hûn hev nas dikin nakin ez we bidim nasîn Sîpan Urmiye. Sîpan kurê Hemîd Urmiye ye bawerim. Hemîd tu jî te re siranek nabêjî Sîpan qet siran dibêjî ya. Sîpan Sîpan û Rêberê bi hev re ez îşev meta hinar jî daxwaz kiriye lê bi rastî ez tercîh didim îşev ez pêşkêşvantiyê bikim û ez zêdetir stranên we godar kim Mamoste îşev dewsa dewsa mamoste Hemîta Sîpan Urmiye dibêje. Belê sedî sed. Spas ji bo peyamên we. Ciwana hez dikî ne? Belê rast e. Zêde hez. Xweş dibî ku ciwan strana bêjin. Li ser malpera Facebookê Belê. Yani ez lêbirîna xwe dixwazim. Ez dixwazim yani ez zanim ez dimirim terim. E pekî ez mirim çû. Gerek hebin, gerek ciwan hebin, gerek ciwan vê ewa dengbêjî yanî zahir heye dengbêjî wekî mezin hene li her derî Kurdistanê dengbêj hene. Bira kes kesê di biranca wî de kes jê netirse. Bira qedir jê re bigire. Bira jê hez bike. Ez hunermenda gişta hez dikim. Ew ê Popûler bûne niha modern ji wan jî hez dikim. Ji dengbêjî mezin jî hez dikim. Ez navê wan nikarim bêjim. Lê ez ciwana pir hez dikim bira ciwan yanê ser şopa dengbêjiyê baş bisekinin. Çunkî wê gelekî hem bibin xwedî hunerekî mezin û hem qedrê wan mezin in. Kerem ke. Spas mamosta can. Mamosta Feysel Ozdemîr helbestvan û nivîskarê Kurd li Bakurê Kurdistanê ew jî li ser malpera Facebookê peyam nivîsandiye. Mamosta can mixabin peyam li ser Facebookê nahên weşandin. Nizanim çima îşev ew pirsgirêk derkete lê li ser YouTubeê tên weşandin em dikarin peyamê we danên. Helbestvana hêja Seyrana Celad li Ermenistanê li Êrîvanê em te silav dikin hemû Kurdên me yên li Êrîvanê. Her wiha Mamosta Reşad Tunç ew jî bi rastî dengbêjekî hêja ye Mamosta Merûf û hunermend Yilmaz Tekîn û hemû hevalên ku bi rastî peyam şandine em we bi rêzdarî silav dikin û hêvîdar in ku bernama me bibe cihekî xweşiya we. Em teze bi hev hesiyan û xwarziyê min e çavê wî mas dikim pir jê hez dikim rastî jî dengbêj e yanî nayê ez ew dikim dilê min de wana cî girtine rîber e ew e çend hebê din jî hene bira ez pir jê hez dikim gelek dengê baş e. Silav dikin. Reşat Tunç ew jî dengbêj serdemê de serdemê de bi rastî jî wek mamosteyê bû. Kesekî ku rengbêjî bi rêk dengbêjî bi rêk û pêk şopa dengbêja daye ez wî jî silav dikim. Silav rêz. Kerem ke Rêber Can Şêxa Delal jî ji te hatiye xwestin bila di ewê te de be di reportera te de be û hevala Seyran xwastiye. Tamam yan jî behsa apê zaro kir dengbêj zaro strana strana wî ye Şêxa Delal. Erê be kerem ke. Em wê bibêjin. Erê nizanim. Hûn reportera we çi heye û di bernama xwe de tu Sîpan ji hûn straneke ew kin bila mamosta ji dengê Sîpan guhdar bike. Piştî piştî Şêxa Delal em dibend Şêxa Delal bêjin piştî em Sîpaneke bi hev re bêjin. Baş Divê em strana divê em strana bindest in bêwelat in bibêjin. Temam ser çavê min. Em bêjin wê. Bêwelat in he derger. Erê tamam. Şêxa Delal. Ez ne şêxim Ax lê lê ne dewrêşim Here lê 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 Ez ê rabim berê xwe bim Diyarbekira şewitî kêrek ji kêrê qesaban bigirim. Bê serê de Ax lê lê xwe qelê şêmere lê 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 Heyran ez ê ewqas geriyam li dara dinyayê min ê yekî nedî derdê wî qasan derdê min hebe ez ê ji xwe na qasekê li kêlekê rûnêm derd û kulê dilê rezîl jê rayê lê lê tir bibêjê Eman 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 Şêxa min delalê. Eman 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 Şêxa min kubarî. Êlê şexê dinê miyarî. Ax lê lê teyarî kir here lê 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 oy. Min ê dest avêt bû nava taxima sing û beran. Mira wele bişkoqe. Axilê lê sing spî kên here lê lê herî lê lê Bira Xwedê ji dê û bavê Şêxa Delal razî bin heyran wele ew wan derdê dilê razî li Xwedî bûn wele digo dil cahil bû ax bê nezanî kewt. Eman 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 Şêx Delalê eman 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 Şêxa min kumarî. Êlê şexê dînê çixwara Ax lê lê di mala wê da here lê lê herî lê lê Heyra wele min got behra ilmê Ax lê lê singê te da here lê lê Bê herî lê way. Kesek nizane ji bona çavê reş û belek bejna zirav wele min ê dinya gêrtî bê ax reş desta way. Eman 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 Şêxa min delalî Eman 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 Şêx Kubarî Ez berfim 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 narînê narînê narînakê Ez berfim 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 sor gul tê malê baba Ez berfim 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 narîn lê lê narîn lê lê narînakê Ez berfim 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 sor gul tê malê baba Ez berfaciya sorê narînê narînê narînakê Ez berfaciya sorê sor gul tê malê baba Deşt û bajar diborê narînê lê narînê lê narînakê Deşt û bajar diborê sor gul tê malê baba Dosta alawkê pesporê narînê narînê narînakê Dosta alawkê pesporê sor gul tê malê baba Ez berfim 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 narînê narînê narînakê Ez berfim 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 sor gul tê malê baba Saeta we xweş, spas ji bo her dika jî. Erê were. Merim nekir Hemîd. Mamosta ew stran xweş gotin, ew jî ya hêla Serhedê ya govenda. Erê. Tu zanî yanî. Mamosta Maruf yek bêje em lê vegerînin. Erê ew jî dibe mamosta ew jî dibe lê beriya em ê em hinek peyamên peyamên ku şandine em bînin ser ekranê mamosta. Mamosta Feysel kanalê pîroz dike û serkeftinê dixwaze em gelek spasdar in. Hûn her hebin. Kekê Fatih em strana were lêlê ji mamosta Merûf dixwazin spasî ji we. Mamosta ez nizanim were lêlê ez barim her ew xezalê behsa xezalê dike. Ne yeka erê yeka din e rast e. Fatih kîjan e kîjan Fatih çavê wî maç dike. Me bikaribin em ê bêjin. Fatih Yaprak. Ehe. Erê mamosta Ayhan Demîr ji Swîsra ew jî lêlê zeriyê. Lêlê zeriyê ew ew jî kilama lêlê zeriyê dixwaze. Erê. Erê Orhan can gelek spas. Wele erê. Hevîne Xoboyan ez barim hevalê me ji Kazakistanê ye wisa xuya dike. Erê. Baş e. Mamosta em ji we ew tedî beriya bernamê ji me behs kir hindek kilam hene di şahî û govendên Kurda de di çaxê berê de digotin û dengbêj digo kesê dî lê vedigêra. Kanî yek ji wan strana tu bikarî ew ke bila rêber û sîpan li pey te vegerin. Tê govendê ne? Ama em dûrî hev in gelo nizanim. Wê xweş were, wê xweş were. Ji boyê min belkî hinekî rind nebe lê ji boyê wan rind e. Rêber Serhed ciyê xwe rind girtî. Yekî fena sîpan kêleka wî. Ne sayê. Rêber ne tişt e sîpan li pişt e. Dîwanê wer dîwanê Mîr Mele Mehemûd dîwanê bi wer dîwanê Şêr Mele Mehemûd. Dîwanê wer dîwanê Mîr Mele Mehemûd dîwanê wer dîwanê Şêr Mele Mehemûd. Dîwan wale aliyê hanê Mîr Mele Mehemûd Dîwan wale Kurdistanê Şêr Mele Mehemûd Dîwan wale aliyê hanê Mîr Mele Mehemûd Dîlan wale Kurdistanê Şêr Mele Mehemûd. Dîwana bi mîr bilind e Mîr Mele Mehemûd Dîwana bi mîr bilind e Şêr Mele Mehemûd. Mehemûd Dîwana mîr bilind e Mîr Mele Mehemûd Dîwana mîr bilind e Şêr Mele Mehemûd Lê çewte bi mûm û find e Mîr Mele Mehemûd Lê çewte bi mûm û find e Şêr Mele Mehemûd. Mehemûd lê çewte mûm û find e Mîr Mele Mehemûd lê çewte mûm û find e Şêr Mele Mehemûd. Mehemûd ronayê bi xwe da gund e Mîr Mele Mehemûd ronayê bi da bi nav gund e Şêr Mele Mehemûd. Mehemûd ronayê xwe da gund e Mîr Mele Mehemûd ronayê da nav gund e Şêr Mele Mehemûd. Mehemûd nîdwana mîr li hewa Mîr Mele Mehemûd dîwana bi mîr li hewa Şêr Mele Mehemûd. Mehemûd dîwana mîr li hewa Mîr Mele Mehemûd dîwana mîr li hewa Şêr Mele Mehemûd. Hêlîna bi qaz û kewa Mîr Mele Mehemûd Hêlîna bi qaz û kewa Şêr Mele Mehemûd. Mehemûd Hêlîna qaz û kewa Mîr Mele Mehemûd Hêlîna qaz û kewa Şêr Mele Mehemûd. Lê dixîne bi bakî rewa Mîr Mele Mehemûd Lê dixîne bi bakî rewa Şêr Mele Mehemûd. Mûd lê dixîne bakî rewa Mîr Mele Mehemûd Lê dixîne bakî rewa Şêr Mele Mehemûd. Saeta we xweş qewet be. Di vê navberê de min got hûn strana xwe ve mijûl bin û pêşkêşî guhdarvanên hêja bikin û ez jî min jî hêdî hêdî peyamên wan min dida ser ekranê. Erê mamosta em bihên ser behsekî. Di niha de di navbera hunermendên Kurd te dî dibê çepik bi destekî nahê lêdan. Gerek du dest be. Rast. Erê du min û hevalê Rêber hunermend Rêber Serhecî me li vir di nava stûdyoyê de bernamek çêkir û du di demên pêşiyê de em ê pêşkêşî temaşevanên Hunergeh 24 û hemû gelê xwe bikin. Me behsa wê yekê kir. Di nava hunermendên Kurd de çiqas Ehsas, hestên arîkarîkirina hevdu heye yan çiqas li pişt hevdu sekinîne yan çiqasî zikreşî li navbera hevdu yanî em hinekî vekirî xeber bidin. Ez dixwazim hinekî li ser vê behsê em baxivin. Yanî ez zanim ez bimirim li wê dinyayê zebanî nayê li min naxin nabêjin tu merfekî pir bi hevalê xwe re bêbext bû, xayîn bû, te ji hevalê xwe hez nekir. Te xeyba. Ez bi xwe ez bawer im em carna tênê ba hunermenda hema tevayê hunermenda jî bi wê çavê li min dinêrin. Ez bawer im tu jî zanî, Rêber Serhed jî zane. Lê feqet ew zikreşiya di nav Kurda de heye. Yanî hinekî tişt hene, hinekî mesele hene. Mesela di nava me civaka me ya Kurd a rastî yanî meriv dema. Bi hevdu re hevaltî dike, bi hevdu re karekî dike, xebatekî dike, eger dibên dibên du heb kes gava bi hev re rast bin hevalê wan ê sisiya xwedayê. Em bi hev re rast ninin. Em hinekî ji me yanî xwedê xwedê pir li pey populîzmê ne. Ew ew fikra wan pir şaş e, bi wî meriv mezin nabe. Û hinek jî hene asteng in li pêşiya hinekî hevalê xwe, heva jî rastîkî me yî û naxwazin pêş de herin. Em bên di civakê de zêde tê hezkirin. Zanî niha Hemîd, meriv di Nava bajarekî de derê du dikanê zêre re derbas be, meriv li pêşiya dikanê ji hineka re bê di eva han de paxir heye serê însana de ew çêdibe. Tevherikî çêdibe. Mêzik halbûkî zêr dikana mêrik ama tu dibê paxir tê de heye. Yanî tu ew ê dikî ev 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 heqaretekî em carna di alî hunerê de rastiya hunera me kîjan e? Rastiya huner zimanê zimanê hunerî giştî ye. Huner lazim e me îro hunera xwe di Ewropayê de me dikarîbû bibira astekî herî bilind. Belê. Niha tu mêze dikî hinekî kes popîler bûne. Ama rastî jî ne xwediyê wê navê xwe ne. Va rastîkî me ye zanî ne xwediyê wî ne. Ama bûne ev em ne ev ne tiştekî rast. Rastiya te çi ye? Hunera te ya resen çi ye? Hunera te ya tu dikarî wê hunera resen îro tu modern bikî, pêş bixînî, mezin bikî. Hem fayda dîroka te tu tê de dibînî, hem fayda şoreşa îro tu tê de dibînî, hem jî civaka te pê nahele. Yanî di alî ziman de, di alî gotinê de, di alî hunerê de pêşketinekî mezin çêdibe. Ê tabî di nav me de wele ew tiştî te gotin hene, ji hev xwekirin hene û feqet tên cem hev jî sankî pir dostê hev ê pir mezin in, halbûkî ne dostê hev ê mezin ev jî Ev ji çi tê mamosta Merûf? Niha binêr em hemû jî dizanin hîsê alîkariyê dibe sedema afirandinekî mezin. Ê rast e. Ama û ew ew tişta ku em behs jî dikin sedema pêşgirtinê ye, rêgirtine li pêşketina hunerê. Yanî çima çima ew hîs hebe, çima ne hîsê alîkariyê hebe? Yanî ji çi tê bi nêrîna te? Yanî lazim e esas eger em dikarin hunera xwe me pêş bixînin, divê em pir akademîk kesî zane, kesî hunerî fam dikin, kesî hunerî nas dikin. Ew kesana na bi hev re bi mejûkî pir vekirî û bi dilekî durust bi hev re têkevin xizmeta wê çandê. Wê gelekî pêşketinekî mezin çêbiba di nav me de. Ama em em bi ewekî wisa keme em tînin tiştê değerê xwe yê mezin. Wisa dest xwe didin pêsîra wî şûn ve didin, dihêlin û em hinek tiştê pê lawaz dibin em derdixin pêş. Em em gerek akademisyen nav me de hebin. Însanî akademîk, însanî zane heqeten ez xwe akademisyen im. Naxêr. Ma akademî xwendiye naxêr. Ez dengbêj im, ez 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 min mekteba Reso a Şakiro a Huseyno a Zahiro xwendî û min mekteba Kemal Sunal xwendî. Vira de ez giştî derdixînim, giştî derdixim ortê dixwe demokrasîkê, şaşîkê. Hema dibê ku dibê tu em ji hevdu xû dikin. Tîroka me bar ber çavê me ye. Hemî bire kes xwe aciz neke. Em min gava din jî got. Eger wekî em durist bana bi hev re em na dewlet bûna em zû dewlet bûn. Belku em merifê xwe yê mezin, merifê xwe yê zane, aqilî, mêrxas, maqûl em vana nadin pêş. Gere em wana bê. Kê ez bim, ez digerim nav civaka xwe de digerim. Li kê derê. Merifekî du gotinî wî xwedî du gotinî qîmet be ez ê wê merifê bînim werim dayînim cem xwe. Dengbêjekî min ê zane li ku hebe ez ê bînim cem xwe. Ozanekî min ê gencekî min ê ez bizanibim wa mezin dibe ez ê pêşiya wî vekim bînim cem xwe bira mezin bi çimkî îhtaciya me rastî jî bi mezinbûna însan heye. Mêzeke em îro em îro di bin tesîra ew kî de mane ege Rastî jî van ne yaxcîtî jî nakim, derewa jî nakim ji kesî re. Em îro bûne xwediyê rûmetekî mezin bi xêra kî ye? Ne ew ba, ne ew ba em ê batana vê asta anî îro. Egî yek wekî birêz Öcalan neba lê mezinekî wisa di nav me de îro derneketa Em ê niha xwediyê vê derê van. Ez înan nakim. Ez înan nakim. Yanî dibê civaka me değerê bide me bide zanayê xwe. Alimê xwe, şêxê xwe yê baş, feqîrê xwe yê zane, kê dibe kêfa wî, dengbêjê xwe, hunermendê xwe, hunermendê xwe yê nûjen ê îro hunerê rastî jî pêş em ji geleka hez dikim, gelek em hevalê hev in. Me ber re hevalê kirî va 35 sal nêzîkî 40 saliyê. Me ber re em hevdu nas dikin em zanin. Lê dibê em di nuqtekî wisa de bi hev re bimeşin li ser xetekî ser vî xeta ew ê em dibêjin ya. Em gere bi hev re bimeşin em hevdu pêşxînin, em mezin bibin him di alî hunerê de ji xwe em behsa siyasetê nakim, siyaseta me war wî derê ez ne siyasetmedar im. Ha ama di alî hunerê de gereka lazim e îro akademî me hebin, di nav de kesê wekî Seydayê Cîgerxwîn hebin hene îro jî di toplumê de ez bawer im di nav Kurdan de gelek kesê zana hene, zanyar hene yanî. Belê. Baş e mamoste gelek spas gotinê te bi rastî hemû jî di cî de ne û em hêvîdar in kesê ku li me temaşe dikin û kesê ku wê pişt re li me temaşe bikin ez di vê baweriyê de me li pişt re ji wê gelek kes temaşe bikin van gotina bi rastî bi dil û can wergirin û hîsê arîkariyê hîsê Piştgirtina yek û du, hîsê hevkariya hevdu di dil de biçînin da ku berhemên mezin hem ji bo hunera kurdî hem ji bo çanda kurdî hem ji bo nifşê nû di nava civaka Kurdistanê de bihê afirandin. Ew pêwîstiyekî mezin e di niha de. Lê mixabin wek te got nîne. Ev ya rast dibêjim, vekirî jî dibêjim. Rast. Ez vekirî dibêjim. Çunkî me gelek emir derbas kir li vê derê navan kara de. Yanî ez niha gava bêemel bim. Ez xwedî hunerekî nebim. Ez xwedî axevtinekî baş nebim. Û dilê min jî pîs be. Yani yani çi fayda min ê bikî ji civakê? He? Zirar nine. Le Zirar, zirara wê zêdetir e ji mifa wê. Ne ne ez, mêzek ez na wele ez dengbêjek me çend strana dibêjim ez xwe zêde mezin yanî xwe mezin nakim bira kes vê bi vê çavê min mîze gotinê min jî wisa ew nekin balê nekişîne ser însanekî hewcedariya me bi însanî zane heye ev ê zane. Însanek ji min zêdetir be ez jê re biçûktiyê bikim. Hezretî Elî gotî Yek gotinekê rast min re bê ez ê 40 salî jê re koletî bikim. Hema em nakin yanî em li pêşiya hinekî tişta Hemîd em dibin asteng gere em nebin asteng. Em ji hev yanî hezkirinek di civaka me de çêbe. Zanebûnekî Tu tu dibînî xortek wa li kê derê heye dibîn xortek zaneyî her bîn wer bîn wer nav xwe bira pêş dikevin belê. Destê te sax mamosta 100 ew jî çi tişt nîne ku nehên çareserkirin lê rê û rêbazên wê yên çareserkirinê hene ew jî ew e ku bi rastî di nava wê civakê de kesên ku ji dil û can Li ser wê dozê dilê wan dişewite û li ser vê çandê kezeba wan dişewite. Wan gotina wek niha ku te anî ziman bînin ziman û li her derê kesên ku bi rastî dibine rêgir li hember pêşketina hunerê û pêşketina ciwanên Kurd. Rasterast mirov êdî ji wan re bêje êdî dem hatiye bi rastî ew çareseriya herî mezin e û civaka Kurdî jî pêwîst e bi vekirî yanî wan tişta bibîne û dibînin jî. Gelek spas ji bo te mamosta gelek strana were lêlê. Bêjim hema wisa çi hatî bîra min. Ê ji min dixwazim belkî ez jê re hazir ninim. Ez Dibe hevalê Fatîh Yaprak ez barim mamosta ji wê re ne hazir e ji bo yekê jî em strana di dorê de em ê pêşkêşî te û hemû temaşevan û guhdarên Hunergeh 24 bikin. Ez yekî ser dila bêjim mîja ez Kerem. stranê wê dibêjim bira temaşevan. Stranê dila bêje mamoste stranê dila bêje. Yarî gewrê zelalê sibeye Ez nizam pê çi digerî li vê çiyayê. Te şê û şê viskê dişê badayî gelan avitî berî bayî. Mala min xulama beş û bala ziram li ev lazê şirîn dev û lêvê tenek Cadê memikê di paşa te de serê memika teze nû heldayî yar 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 ya hû bibe yar gewra min yar yar gewrê yar yar gewrê Wî Xweda gewra min li male Sebra min bê te nayê yar gewrê Xaliq Kerîm e. Kilama Reso ye dibêm hezar rehmet li gorayê be. Yarî gewrê zelalê li rabe. Germa havînê çiqas germ e qas kele kele Beza kuvî li beriya Mêrdînê dayê pêşiya birê kar û berxa Kişyare binê dara ket mexele. Heyra wele gewra min parvê wextê qîz bûn mala bavê xwe da sitare serê xwe bi tenê bû. Îsa ji pê re ketî ber destê kotî xerabî mêrê heram li serê gewra min bû emele yar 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 ya hûrê me yar gewra min yar yar gewrê yar yar gewrê way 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 way. Wî Xweda gewra min li mal sebra min bê te nayê yar gewrê Xaliq Kerîm Way saetê xweş be. Te here bî mamosta can. Bi rastî jî erê pir taybet in û yek xasiyet em bêjin Di dengê te de nermahiyekî gelek taybet heye ne ku ku tu niha li vir î ez wê dibêjim lê me her car jî gotiye. Hinek deng hene mirov çi qalê guhdar dike bi rastî jî mirov jê têr nabe. Hindek deng jî hene bi stranekê jî êdî tu tu jê têr dibî tu naxwazî strana didê bêje. Îca dengê Rastî jî hem deng hem awaz hem jî stranên te di cî de ne û bi hêvî me di rojên pêş de jî em bikarin hindek kar û projeyên girîng yên hunerî em birêve bibin. Weke klîb jî em pêşkêşî civaka xwe ya Kurdî bikin. Ez wek Hemîd min carê din jî ji te re gotine her tim dibêjim kesê ku bi rastî ji dil û can dengbêjiya Kurdî dike hunermendê Kurd in. Ez amade me tişta ku ji dest min tê di hêla klîpê de ez Bi navê xwe û bi navê Hunergeh 24 jî ez pêşkêş bikim. Tereb. Gelek spas. Mamosta Reşat Tunç pirsekê wî heye dibê ji Mamosta Merûf gelo pêşeroja dengbêjiyê çawa dibîne? Pêşeroj. Yanî wextekê em gel rastî jî gelekî tirsekî hebû. Ama em îro dinêrin Bala gelekî ciwanê me, xortê me vedigere ser dengbêjiyê. Heta ez dibînim Ziranê Şakiroyê rehmetî hinekî kesê Tirk yanî dibînim. Divê em nizanin çi dibe ema disa dema ev ziran dibêje dikevin nava nava xwîna me. Lê ez mêze dinêrim gelek ciwanê me rastî gelek ciwanê me yê dengxweş a niha hene. Gelek hene. Gelek hene dibê di her herêmê de me em di Ewropayê de ne me lazek berê behs kir ciyê wana hebin yanî. Ciyê perwerdê hebin. Ciyê perwerdê hebin, perwerde dikare bi seda ciwana ji nav civakê wekî dengbêj derkevin. Pêşerojê ez baş dibînim. Wexteke tirsiya me na natirsim. Ez kê derê mêze dikim ciwanê me, xortê me, evê me rastî jî gelekî Dengxweşî mezin dengî bihêz di nav de çêbûn. A xortê me Rêber Serhed dengê mesela xwedî dengekî gelek taybet e. Reşat Tunç, Fatî, Fatî heye xortekî me ê ez nas dikim birayê birayê Rêber Serhed heye. Rêberê me yê kurê Huseynê Mûşê heye. Erê yanî bi seda ez zanim hene gelekî ciwan ji me re ji me re telefon dikin siranî min telefon dikin sirana dibêjin ji me re pêşeroj baş dixuye ez baş lê lazim e xebat hebin xebatê akademîk hebin bi seda bi seda gêncê me were perwerdekirin wê gelekî baş be. Baş e mamosta can gelek spas ji bo gotinên te hêvîdar im mamosta Reşad jî bersiva pirsa xwe girtibe. Rêber can em tên civata te û Sîpan. Kanî hûn ê çi ji me re bijin? Em Mamosta Ayhan pir lêlê zeriyê dixwaze. Kerema xwe dikarin deqekî dengê me bigirî mamoste Hemîd? Erê qurban. Dengê te min gir ez û mamoste Merûf em hinekê bikin. Hûn karê xwe bikin. Ew siranê milet ji me dixwazin ji min ew sirana min gotine. Lema dixwazin. Rast Ez ji wan re belkî hazir ninim bira bibirin. Kerem kir tu çi dibêjî. Mamoste Merûf di Em bêjin tedî heta mirov di nava karekî de car ji carê projeyê wî hene dixwaze hindek kara bike. Niha wek merûf projeyê te çi ne ji bo paşerojê yan çi di mejiyê te de derbas dibe ji bo civaka kurdî, ji bo dengbêjiya kurdî, ji bo ciwanên kurd, ji bo nifşê nû yanî em em wê guhdar bikin kanê. Belê. Yanî rastî jî daxwazekî min ê mezin heye ji bona nifşê nû, ji bona ciwana, ji bona xortê me zaroka. Ew jî ez bi serê xwe niha rabim ez bêjim ez dikim çimkî ez niha Parîsê de jiyan dikim. Divê eger gava tu dema ji bo nifşê nû tu xebatekî dest pê bikî, divê wekî mektebekî te hebe, dibistanekî te hebe. Ê ew kî dikare bike, divê ew ew dibistan alîkariyê me bên kirin, rêxistinê me divê wê deriyê ji me re vekin. Bi rêya vê bernama te jî ez bawer im wê roj jî hinekî axaftin çêbûn. Divê rêxistinê me yanî ew ê derfetî bidin me ciya vebikin ciyê wekî qursê ku meriv bikaribe wekî ders wekî perwerdekî bide ciwanan. Ew di fikra min de heye û ez daxwaz dikim ji rêxistinê eger wî derfetî bidin me ez jî kêfxweş bim ez jî. Axe waxe destê wî li pêsîrê li çoga xwe dixist digotî serê xwe re bike sed heyf û sed kora netewaxayê. Eyşê Fatê gulê beso wesîla milê la rabe wezê peyakî kirê bikim şuka diyar bekir bi dewrêşiyê. Hew qasid û xwedanê eba reşa Besrayê ez a birebenê şara reşa dor birêşîm. Kuro law li hemberî cezayê bisekin pişta xwe bide sûra selam lixê ez a birebenê awirek bide qawişa tewra pêşîn. Ji her du navê Hecî Ebdula re bibê Husên û Emîn û li kevanî kêrê Belqitiyê Mistiko bim Hesokê Xuram Derbekîr bavê Ehmedê Mitab û li sûka Diyarbekir yekê Nolanê Hesoyê Îbrahîm ne yarê kal û bava bû li ser cenyazî bavê Ehmedê Misekinî Terretê destê wî li pêsîrê li çoga xwe dixist, digotî serê xwe rabike kuro ez te di heyf û ez te kora enya te wexayî. Canê can. Eyşê Fatê gulê beso wesîla min lê la rabe sibeye gelo bike vanî kêrê diketim lo biceyay. Ji îbara Xwedê li ser serê bavê Ehmedê min re binî şer cenge qewxe û xilmeye. Ji îbara li ser serê bavê Ehmedê min re binî la şer cenge qewxe û xilmeye. Heyfa min nayê li te heyfê ez dimirim ji bo yekê sibê li civaka xerûnê bibêje dilê por kura wesîle di belqitiyê mistiko de heye. Ez ji te re son dixwim nanê mala me ye Quran û kitêbê mala me lê ye hay û xeberdanê mij gotin û gale galê wir tune ye. Heyfa min nayê li te heyfê ez dimire em ji wê yekê sibê li civaka xerûnê bibêje ser û ez semedê şerê lavika porkura wesîleye law. Aman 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 Keder û mereqa dilê min gulî birê bû Saîdê min berxê di dilê dayika xwe de çiqa ez şêrînî laweqa ez tu wexayim Li ber çavê xelqê ne tiştekî la û li ber çavê min rebinî axayê eşîra diremayî. Ez ê vê strana han jî ji bona wan xortê me yê rojhilat gelekî min bînin kilama Kawus Axa ez ê ji wan re bibêjim. Ev stran ji bo ciwanên Rojhilatê Kurdistanê ji mamosta Merûf Kerem ke. Belê. Ax eman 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 xêr to me durê me lazgirê Ax eman xêr to berî me lazgirî wê bi darê me xêr to berî me lazgirî wê bi darê me beşna xêr tê rizk û li serî meydanî tê û li serî meydanê nolanê rejrehane. Nolanê rejrehane kulê tu bi kulbî tê kevî mala Elî Xan Xanî Heydera. Li serî meydanê cotekî derbî demançê min dest berdaye bejna xêli tê rizgo kekê feteh kakê nûrê sarê delû nîgarî Heyfê min nayê li kuştina xêli tê rizgo Heyfa min tê li wê yekî çekarê xêli tê rizgo Dane ser milê van telala birin şarê Erziromê. Bi erzanî firotin dane bi 130 kavirê jare ema ema nema xêli to min birê min lazgirê Ema xêli to berî min lazgirî bi darî birî خێل to berî min lazgirî bi darî birî Dengê tivingoyê xêl tê rizgo li serî meydanê dahatim serî meydanê dizivirî Li serî meydanê dizivirî Kulê tu bi kulbî têkevî mala Elî Xan Xanî Heydera li serî meydanê cotekê derbê dema çê bi dest berdan beşna xêl tê rizgo Kekê feteh kakê nûrê şarê delû nîgarê Heyfê min nayê li kuştinî xêl tê rizgo heyfa min tê li wê yekê. Çekanî xêl tê rizgo dane ser milê van telala birin şarê Erziromê. Bi erzanî firot dane bi 130 kavirê nebirî ema ema nema nema ema nema nema خێل to min birê min lazgirê Hay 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 hay. Saeta te Bêguman ez nikarim wekî bêjim lê ev e erê. Gelek spas. Ez piştrastim her ciwanekî Rojhilatê Kurdistanê jî û perçendiyê Kurdistanê jî ji vê strana te guhdar bike wê bi dil jan kêfxweş be. Gelek spas ji bo te mamosta. Em biçin cem ciwanên xwe. Belê hûn dîsa xêr hatine. Ez xweş mamoste. Biborînin pirsgirêkek me wisa teknîkî çêbû. Lê li wê navberê de ji mamoste Merûf stranekî zêde got em pê kêfxweş bûn. Mamosta Merûf Mamosta Merûf dîsa ji wan xilas kirin. Herê herê. Mamoste Merûf em ne tişt ne til pişta me yê. Na estağfirullah. Cavê te maş. Deste baş. Cavê we maş. Te xweş. Sağ bin. We çi mamosta em hêdî hêdî ji bo ku em zêde te jî newestînin ez naxwazim zêde em te westînin. Em hêdî hêdî em ê ber bi dawiyê biçin lê bila hevalê Rêber û Sîpan strana xwe pêşkêş bikin. Mamosta Ayhan gelek strana Lêlê Zeriyê xwastiye Rêber can tu bikarî wê bêje û tu tu Sîpan bi hevdu re tiştekî jî têker kin û em ê gotinên dawiyê bigirin. Eger mamosta stranê dî hebin bixwaze bêje em ê dîsa guhdar kin. Tamam. Niha ser bernameyê zindî car car dibe ku em ser daxwazê godarvana neçin bira me biborînin ji ber mamosta Merûf jî destpêka weşanê got got ser bernaman car car mirov stranên ku ne ew nekiribe erê em strana amade nakin taybet lê em hewl bidin ku ez daxwaza mamosta Ayhan bi bîr bi cî bînim. Mamosta Ozan Merûf jî îro li wisa li hemberê min e bi rastî ez nizanim dema ez strana dibêjim wisa ez nava hev dixim û kelecan dibim bira godarvan biborînin. Kerem. Na na Robert. Tu baş dibêjî. Ah werî lê lê werî lê. Werî lê lê werî lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê Mihbad lê rezilê lê tezhelandê. Lê zerê misaxwarîna çim zozana şîv û şevînê vaşivanayê lê xanimê wele misaxwarîna rem zozana şîv û şevînê vaşivanayê. Gidî tobedar û serbejnayê tenik û zirara bala xwe nadim şan û şoretê qîz û bûkan nana were xemlê bêrîvanayê heyran xweliya min li serê wî mêrê wî camêrê xwe bide ser soz û qewl û qeryarê yarayê. Lê zerê payîze li me hatî dem û dewranê dilik û dasê lê xayînê payîze li me hatî dem û dewranê dilik û dasê. Wele stêrkê esîmana ji bextê min û delaliya dilê min a şeva wî şevî nizanim çi mala me hatine kîn û basê. Payîze xelqê temamî ji xwe re gulê xwe diçinî Gula min evdalê Xwedê mayî li çiyayê Serhedê li kendalê asê Ax werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê Mehkûma dilê rezîlê lê dest helandê. Lê lê zerê titûna berxê mişirîne Sîpa min re wele titûna gedela û kêlo mişirîne Were taximayê di destê gedela û kê min da kirasê welatê jêrîne. Gelî birayê ez çi bikim titûna mûşê nerme kurmê berxê min aşîne. Wele xweliya min li serê wî mêrî wî camêrê way. Ser dil kira di dila lê lê nahebîne way. Ah werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê Mehkûma dilê rezilê lê dest helandê way. Bi şer bi xwîn û gêrî. Hatin ci Asya navîn. Bi şer bi xwîn û gêrî. Hatin ci Asya navîn. San min ji me axwa. Welatê me yî şirîn. Welatê me yî şirîn. San min ji me axwa. Welatê me yî şirîn. Welatê me yî şirîn. Axînem. Nalinem, nalinem, nalinem lo. Gewrem Aşti azadi. Nabinim, nabinim, nabinim lo. Min destem bê welatim. Bejinem, bejinem, bejinem lo. Gelek ji min derdim. Dekşinem, dekşinem, dekşinem lo. Dil bi car û axînem. Bejinem, bejinem, bejinem lo. Dure aşti azadi. Nabinem, nabinem, nabinem lo. Gel vê zoriya mezin. Her dem Aşti xazım. Gel vê zoriya mezin. Her demem aşti xazım. Germa filme wek hevbe. Nami neşer u gazım. Nami neşer u gazım. Ah germa filme wek hevbe. Nami neşer u gazım. Nami neşer u gazım. Dil bi can û axîne. Nalinem, nalinem, nalinem lo. Dûre aştî azadî. Nabinem, nabinem, nabinem lo. Ben dest û bê welatim. Bejinem, bejinem, bejinem lo. Gele cemek biderdim. Devinem, dekşinem, dekşinem lo. Delbe ahun alim. Nalinem, nalinem, nalinem lo. Dure aşti azadi. Nabinem, nabinem, nabinem lo. Ben destem bê welatim. Bejinem, bejinem, bejinem lo. Gele cemek biderdim. Dekşinem, dekşinem, dekşinem lo. Ben dest û bê welatim. Bejinem, Bijît. Saeta xweş. Çavê we her duya jî maç dikin. Dengê we, dengê we jî gelekî hevdu digire. Ne wisa ye? Birayê hev in. Erê. Sîpan hêja ye. Sîpan namzetê namzetê nirmendiyê mamoste keve jî em pê bawer in. Sîpan qet dengbêjî jî dibê Sîpan tu? Erê çawa? Cala bendekî, bendekî wisa bêje, wisa bendek bêje. Hazir hazir nîne mamoste ez zanime. Hazretiya wê Ozanî evî mezinî Amerîka wana tu bê evin be. Tu ji nabe hele yekî bêje wisa bendek bêje tu ji nabe. Bêje. Ew keşka te jî li wir ba yek bigota Hemîd baş dibû. Amara dibêje, Amara dengbêjî jî dibêje, bi Xwedê qesîda jî dibêje Amara. Na bira evê jî bêje, bira bira Sîpan jî bê dengî pir xweş ê û dikarin bi hev re gelekî cara wisa bi hev re bikin. Bi hev re Rihê bêje baba can. Ez ê Serê min ganî nebe. Sîpan kelecan kir. Lê lê rihê Rihê minî tu şêrîka Emrê minî Tu şêrîna Bi şev roj ez de nakim hemîş nabe Xewşî yarkê jey bû şermayê. Gelek. Hemberê te gelek ketiye kelecanê awa direcife bawer bike. Gelek kêfxweş bûm, gelek kêfxweş bûm. Çavê we maç kirin. Demê demên pêşê de mamosta ew xwe xwe amade bike di dengbêjiyê de û di saza xwe de jî yanî ez ew bi xwe dixwaze. Pêwîst nake ku bab jê re bêje yan kesekî din jê re bêje. Wextê mirov bi xwe bixwaze lê arîkarî weke pişt erê weke pişt ez li pişt im yên wek rêber û gelek kesên dî mamostayên wekî te jî û têkeliya wî bi hemû re jî heye bi xwe jî hezekê zêde di dilê wî de ji bo çand û hunera kurdî. Ez bawer im di paşerojê de wê bibe stêrkek di nava esmanê hunera kurdî de. İnşallah. İnşallah. Yani eger dilê wî de hezkirin hebe wê gelekî mezin bibe. Gelek e mamoste gelek. Ha, baş. Cavê te maç dikim. Mamosta li ser Facebookê gelek peyam dîsa ji me re hatine bavê min jî peyam şandiye silav rêzê wî hene ji bo te ji bo rêber. Selavê min jî gelek jê re heye. Gelek selavê min heye. Koma wan, dora wan, malbat, heval û hogirê wan gişta selavê min heye. Gelek sax bî. Û me gotibû em ê xilas ki lê ez barim em ê stranekî dî ji te bixwazim pişta em ê xilas ki mamosta Merûf. Hem ji bo mamosta Baqî hem jî ji bo bavê min û hemû temaşevan û kesê ku li me temaşe dikin strana Mîrê me. Eger tu bikarî berhev bî em bendekî jî belê guhdar kin zêde te aciz nekin. Mîrê min ne? Belê. Mireme, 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 ah mireme, mireme, heyla daye çavê xwe digerînim karê şêrê min gidiye. Canê canê. Mîrola rabe bi çiyayê Bîngola şewitî diketim ji dilê min û te re bimijin lê bi dûmanê ye. De belkî agirê kulê têkeve mala Misto Kemalê ye. Çawa rakirin fermana serê Kurda, birîna serê şêxan û melane ye. Meclîsa Enqerê da dayê lê li hev civiyane ye. Ji bo xeniqandina Şêx Seîd Efendî bavê Şêx Elî Riza temamê mebûsan îmze dane ye. Hela rabe binêr li tivingê destê cendirmane ye. Law mêze bike li sîtemê milê polêsane ye. Şêx Seîd Efendî birin Diyarbekê lol berbendane ye. Ez çûme Diyarbekira rengî min bala xwe daye temamê sofî mirîdan li hev civiyane ye. Xorta pişta xwe dane dîwara barînin hêsirê belek çavane ye. Min gotî keko ez nizanim çi bû çi qewimî ji min re got mala te xirab e. Tu nizanî 12 heft mîletvekîliyê Tirkan li Bilîsê li hev civiyane ye. Rakirine fermana serê Kurda dayê birîna serê şêxan û melane ye. Şêx Seîd Efendî birine Diyarbekê li ber bendane ye. Bend avitin qirika Şêx Seîd Efendî. Ew ê gavê teze min zanibû xwelî li nava çavê me hemiyane ye. Canê canê. Mîro li rave bi çiyayê Bîngola şewitî diketim loha bi ceyê ye. Agirê ku lê têkevin mala Misto Kemal çawa rakirin fermana serê şêx û melê me ye ye. Eskerê Misto Kemal derketî ji çiyayê Bîngolê tê ji pale tokan de dayê firqe bi firqeye ye. Kesekî tune xeberê bide kirê Celaliya li ba Silêmanê Ehmed bavê ferzendeye ye. Jê re bibêje mala te xirab Şêx Seîd Efendî anî Diyarbekir. Li ber benda benda wizne qirika Şêx Seîd Efendî ne şer'a dînê Nebî Mihemed pêxember e vê tiştê qebûl nakin lawa ji bo wan ne gune ye ye. Canê canê. Ax mîrê min, le mîrê min, mîrê min, mîrê min ye, e mîrê min, mîrê min cima. Heyla dayê çavê xwe digerînim karê şêxê min gidî. Canê saeta te xweş mamosta. Deng û dilê te sax be. Selam aleyküm. Mamosta em bi rastî jî çiqas bernama xwe berdewam bikin dîsa jî wekî dil dil têr nabe ez rastî bêjim te ji ber ku pir gotin hene pir xwestek hene û pir proje hene ku mirov li ser baxive lê dîsa jî em gelek spasdar in ku te wext day me û Tu jî, Rêbercan jî û Sîpanê min ê hêja û şîrîn jî. Ez gelek kêfxweş bûm ku yekemîn bernama Hunergeh 24 min bi we re pêşkêş kir û ez hêvî dikim ku di paşerojê de hûn wek piştgirek bin ji bo min ku ez bikarim Hunergeh 24 di hemû beşên hunerê û çanda kurdî de bixim xizmeta hunermend û dengbêja û Kesê dî jî yê ku di nava çand û hunera kurdî de xebat dikin weke şanoger, weke sînemakar, weke nivîskar, weke helbestvan yanî ez dixwazim Hunergeh 24 wek televîzyonekî kurdî bihêt weşana xwe encam bidet û di demên pêş de û fermiyetekî navnetewî jî wergire û wek her televîzyonekî kurdî bi yasa û prensîp û rêbazên weşanekî kurdî wê pêşkêşî gelê me bibe. İnşallah. Gelek spas dikim. Mamosta gotinên te yê dawî em guhdar kin. Tiştek me negotibe ya te te bixwazî bînî ziman em kerem kin. Spas dikim ji xwe tiştê te gotin rastî niha di programa te de, proja te de ev tiştan gelekî pêwîst in, lazim in. Lê te behsa folklorê nekir. Folklor jî bila di nav de hebe. Yani rengî jiyana civaka kurdî di nav de hebe. Wê kêfxweşîkî mezin û ji bo zaroka ji bo zaroka wekê tiştekî çêbiba li ser ew ê çi zimanê me pêşeroja me na zarokê me zarokê piçûk in ew zarokana eger ji îro da li ber televîzyona neyînî perwerdekirin kêmasîkî me yê di alî perwerda alî zaroka da di televîzyonê me de jî hene. Rast e. Programê zaroka jî heye mamosta ew jî pêşkêşvantiya Amarayê bibe. Yani ji bo li ser zimanê Kurdî bi taybetî ji bo ew zarokên ku li Ewropa jiyan dikin. Yanî projeyekî wisa wê di hunerge 24 de bê weşandin. Gelek baş e. Kesê em temaşe kirin bi rêya vê hunerge 24 spasiya te dikim. Ez kêfxweş bûm ez jî îro bi Serhat re Ez dixwazim me van ciwanan na hinekî xortê me hene bi sîpan ra. Ez çavê wan maç dikim. Eger yek ez pê bihesim cîkî wa wekî Amarayê ra bi stranekî kurdî bê ez ê pir jê hez bikim pir kêfa bi were. Yanî bira ciwanê me jî him Rêber Serhed, Reşat Tunç, Reşat jî rastî Reşat ez gelek jê hez dikim û gelek siranek baş dibê siranê Şakiro miqamê rehmetiyê Şakiro gelek zaneyî jî ewa gerek hûn alîkariya hev bikin yanî eger car çîke negihîjimê jî Serhed Reşat ciwana gêncana kê derê dengbêj ê siran deng xweş yani dengê wan xweş Yanî hevdu nas bikin, bi hev re têkiliya de ez kêfxweş bim. Spasiya te ku me zatin vê bernama te Hemîd. Tamam stem spasdarim. Temaşe kirin, kesê em temaşe kirin, em yek bi yek hurmetî xwe, selavê xwe jê re dibên. Spasiya wan kirin hetanî niha benda me mane. A wekî min ji serî de jî got, ez dîsa jî vê gotina xwe bêjim. Roa şemiyê li vê dera meşa ji bona van hersî Şehîdê me hene, gelê me çiqas tevlîbûnekî zêde tevlî bibin em ê eqas kêfxweş bibin. Selav û hurmetê min ji bo we ji bo her kesî. Here mamosta. Rêber can. Ew ê jî radimîsim sîpan çavê wan radimaş dikim. Gelek sağ ol mamosta. Mamosta em destê te ramîsin. Kêfxweş bû. Ji bo min şeref bû îro bernameyeke wiha taybet ez bi mamosta Hozan Merûf re wisa ez bi rastî yanî cê şanaziyê ye, cê serbilindeyî ye. Şeref bû ji bo min. Kêfxweş im dîtina te mamoste. Rêber can gotinekî te hebe em gotinê te û Sîpan jî bigirin û em xatir ji temaşevanên xwe bixwazin. Ez destpêkê bêjim. Mamosta Hemîd bi rastî te îro min kir astengiyekî mezin te min bi mamosta Merûf re anî ser bernameyê. Ez gelek ketim kelecanek mezin ji ber bi rastî jî dema ciyê Hozan Merûf lê be di stranên dibe yê govendê dibe taybet yê dengbêjî kelecanî ne ji destê min bû dibe ku şaşîtiyê min jî gelek çêbibin dawa lêborînê dikim. Hunergeh 24 dîsa ez dibêjim pîroz be bi xêr be ji bo çand û hunera kurdî ez hêvî dikim gelek karên baş wê di wê baweriyê de me wê bê kirin em jî piştgirtiyê vê Hunergeh 24 in. Dîsa spasîkê xwe taybet ji bo birayê xwe hêja Sîpan, ji bo mamoste Merûf û taybet jî ji bo Hemîd Urmiye ji bo te ez dikim. Ez jî bi rêya bernama te dixwazim bangawazikî li hemî gelê me bikim ku roja şemiyê 11 mehê roja şemiyê ji bo van komkujî û komkujî û wisa ev qatlîamên ku di 1013 û herî dawî jî 2022 ku li Parîsê hatin jiyan kirin ji bo wê minasebetê meşekî girseyî Ewropa genelperî wê li Parîsê çêbibe. Riya bernama te de em dixwazin bibêjin ku hemî gelê me yên diasporayê beşdar bibin. Em ê bi awakî girseyî em ew roj li wê bin, em pê kêfxweş bibin. Bimîne xêr û xweşiyê de spasiyê xwe ji bo hemî guhdarvanan dibêjim. Kêmasiyê me çêbibin, dawa lêborînê dikin. Destê mamosta Maruf ramîsin. Şev baş. Spas dest û dilê we sax bît. Mamosta dîsa jî gelek spas ji bona we. Hûn her hebin. Em hêvîdar in di bernameyekî de dîsa em bigihin hevdu. Spas ji bona we. İnşallah. Belê temaşevanên hêja dostên birûmet kesên ku li hunergeh 24 îşa temaşe kirin ez yek bi yek we silav dikim û spasiya xwe pêşkêşî we dikim ku rastî îşê we em tenê nehêlan. Ez hêvîdar im di demên pêş de jî dîsa ûn bi me re bin. Em ê bernamên dî, em ê xizmeta gelek hunermend û dengbêjên Kurd û nivîskarên Kurd, helbestvanên Kurd, kesên ku bi rastî xizmeta çand û hunera Kurdî dikin di hemû beşên çand û hunera Kurdî de em ê di xizmeta wan de bin. Û dîsa dibêjim ez lêborînekî taybet dixwazim ji bo hevalên ku li ser Facebookê li me temaşe kirin ji ber ku bi rastî peyamên wan me nekarîn em li ser ekranê parve bikin sîstem nizanim pirsgirêkek hebû. Ji bo wê yekê hevalên ku li wê derê peyamê xwe şandin ez yek û yek hemêz dikim, silav dikim. Bi taybetî hunermendên me yê hêja û gelê me yê hêja. Gelek spas ji bo amadebûna we heta niha hûn bi me re bûn. Hetanê bernameyekê dî û civatekê dî ez we bi Xwedê dispêrim bimînin di xêr û xweşiyê de û şevbaş li benda rojên azad bin wekî hevalên me jî anîne ziman di roja şemiyê em hîvîdar in ku yên ku îmkanê wan hebin li dijî wê komkujiya ku li Parîsê bi salan li serê gelê me têt, li serê xebatkarê me tê, li serê şoreşgerên me têt em li wê derê amade bin dîsa wê roja reş em bi hev re şermizar bikin. Bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş. Hunergeh 24 her carê bi bernameyekî cuda wê bibe mêvanên we. Li Hunergeh 24 temaşe bikin.